Na na welehî ez ez hîna jî navê mehan de israr dikim. Ez divêm bila navê wî Edar be. Kuro navê mehan navê deman jî heye. Tu ya ji bîr dikî. Kîjan dem? Gîskê pîrê û gamêşqiran. Ha Adar, ha gîskê gamêşqiran, ha Nîsan, ha gîskê pîrê. Bifikire me wisa gazî kin bijin gamêşqiran, gamêşo, gao. Heyra ez wî dibêjim he. Ya Edar navekî xweş e helbesta wî jî heye ha. Divê Edar e, xweş Edar e, kulîlka ber bihar e. Kilama wî jî heye ha. Divê diçe Edar dibe Nîsan mezgînê gulan kanê nû bar dimer ji di nava mijiya şîn dikin biharên geleriyan dide miriya em hê derên azadiyê bin ji Kurdistan. Bela xwe Ev ne Nêze. Na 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 na. Emiye ecbana. Ew wala Edar baş e. Ji ber ku baş e ne wisa? Erê. Na na navê dixin çiraya paşîn, çiraya pêşîn, tîrme, sermawêz, tebax. Bi zarokê jê re bêjin kevçî, çetel, hesko, kevgîr, sator. Ya ez pir meraq dikim tu ji Edar çawa hatî satorê ez wî meraq dikim jê. Kuro ne tebax. Ha ji tebaxê hatî wê derê. Ha bi mantiq e. Ê wê gavê em navê zarokê xwe bikin çirûsk û birûsk. Na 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 şemamê şemamok epîr ebok. Ê ya em çi bikin ya? Ya em ana çi navî lê deynin? Herê ez ji te re çi dibêjim tu qulpekê pê ve dikî wî. Kuro ne sucê min e. Ez tûrekî girêdim tu ez singekî dikutim tu tûrekî pê ve dikî. Hema te navekî xweş bigota. Bila xweş bûya ê dinê bila bê nav bûya heyra. Ha şeqo navê xwe li hevalê xwe ko. Erê ê wê gavê em navê fîlozofa lê deynin. Fîlozof zanyarê ku di dinyayê de tê nasîn em navê wan lê bikin. Li çi bikin çi? Wekî Albert Camus. Bêje Albert Camus bênamûs. Wekî Darwîn. Darwîn ew bijin darwaniya darwanê derkeve govendê. Aha min aş viya re ji tiştekî bîne. Jek Derrida. Çi Derrida? Jek Derrida. Derrida. Erê navekî pir xweş e bi şeref. Derrida. Heta mezin. Kurdiya te ra. Dayê ku da? Na na dayê. Dayê te şaş fehm kir şaş. Kurdiya xwe. Dayê min got Jek Derrida. Jek ye. Ew yekî fîlozof e dayê were rastê. Kuro nîvê şevê hatine polîs. Pîrê ew kê Derrida? Polîs hatine ber te. Dayê polîsê çi dayê? Ma pirtûka xwe veşêre pirtûkê xwe. Dayê Em ne li malê ne here. Dayê şi. Dayê kes tune ye. Were sere mala şiya. Ez xwe re ez behsa fîlozofa dikim. Tu ji xwe re rastê problem tune ye dayê. Tune. Ê tamam. Tu rast. Na na were Derrida ji binî navê. Newsa te Were diya min ê hema rol û herê derî. Te sê fîlozofa dizanî te dît te çi anî serê diya xwe. Herê wele herê. Çi bikim, çi Hema bikim? em navekî fonetîk bibînin lo. Wekî çi? Wekî jiyan û viyan. Jiyan û viyan. Jiyan û viyan xweş e jî. Kîşan fonetîk dibe bila bibe lê ez viyan qebûl nakim. Kuro çima? Ê keçê gava ji me pirsin bêjin tu bavê kî ez ê çawa bêjim ez bavê viyan. Ka tu temam. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Na na dayê te şaş fehm kir. Min got ew nav navê belkî ez qebûl nakim. Tu bavê xwe jî şerm nakî. Dayê temam ez lêborîna xwe ji we dixwazim ji we jî dixwazim. Viya navekî xweş e hêja ye ez jî gelek jê hez dikim. Ya ji ez qebûl nakim. Wî ka tu yê bi çawa bêjî ez ez diya wê. He eynî tişt. Çima tiştê wisa bêjim wî? Hey wellahî ne sincê xelkê ye. Sincê te ye, dilê te reş e. Dilê min. E wela dilê te reş e. Te here tu jî ya. Tamam tamam navê çema daynin. Navê çem. E navê çema daynin. Kîjan çem? Dîcle û Fira? E. Ew nav mîna tovê pirparê ne pirparê. Kîjan nav dive bila bibe ez qebûl dim lê ew ê qebûl nakim. Ez şûra ku bikim Dîcle û Firat ez ê bikim mencel daha çêtir e. Mencel xweş e xweş. Herê li hesabê te tê dayê mencel. Na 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 na. Em dayne quşxane. Kuru bira berçem be. Tamam berçem nav jî tê ne çem e tenê çem. Wê bêjin berçem berçem diçûme benîştê xwe dicûme. Kuru bira bicû. Yeka din jî ew ê bêjin keçê êra tu ji berçem tê ya serçem tê wê herekê xwe bikin. Zarokê xelkê dilê wan xirabe mîna mîna en ya tiştê ecêb dibêjin ha. Wî. Ti nexwe heyra bira navê pêşerojê be bira hêvî be. Hêvî. Ji bo ku bêjin hêvî aqil nêvî. Ew jî navê. Erê Xwedêkî çi ye? Ji êvara Xwedê ve weke dîk û mirîşk hûn ber pozê hebin ya hûn hûn nexelin em deh deqe ji xwe re rakevin eyra. Bavo, em zarokê xwe re li nav digerin nav. Lê ez dikim nakim xanimê bi navan qayil nabe ya. Ji her navekî re qulpekî dimînê. Li alfabê de heyf û peyv neman lê divê nirç û nirç û nirç ya. Ê Xwedê mala we ava kirî ma ji nava bêhtir çi hene? Mînak, bila Derwêş, Îsko. Eh. Dayê tu bersivê bidê dayê ji kerema xwe re. Dev derwêş û devreş û. Ha. Ji xwe Îsko qe nabe. No. Ez bi mezê bêjimê Îsko Îsko hayê min devê te domîst. Tabii. Vallahi meriv dizane diya te ya. Vallahi dizane diya te. Ji erê bînê va tu nava tu ji kû dibînî? Ê ka tu bêje? Ya di vê saeta hanê de tiştê çawa tên hişê te dayê? Yani diyar e tu diyar ya erê. Bila bibe Mencê, bila bibe Kezê, bila bibe Nûrê ev ji navê pîrikên me nin. Ne kevin dibin ne ji zîngarê te tevî. Ya wê bibêjin me Mencê, Mencê, kurê Mencê ço qezencê. Wê wê bêjin Kezê, Kezê, Kêzikê ço dêrikê. Wê bêjin Nûrê, bêhvin bi Nûrê, raja wan qirişka here bibe berta Nûrê. Na. Wisa bavo, saeta te xweş bavo. Bavo, bavo. Erê. Bavê te ya. Wê demê bila bibe ew kî bila bibe xoxê, porteqalê, zeytûnê, sêvê. Erê erê petîx, şebeş, baş ane soriye reş. Pîrê te bazarê gund anî xiste nava malê de. Na nabe. Ya herî baş bila navê min û te li neviyê me bikin. Deqenê hinê keyfa me bê û em ji bîr nekin. Hey mala min. Ez ê navê Remezan zarokê xwe kim he. Ji bo ku bêje Remezan çû ber pezan. Navê diya min jî Fatma ye. Wê bêje Fatê Fatê çû civatê. Ew jî nave do. Hûn bawer in ku wê zarokê xelkê navê zarokê me xira nekin? Zarokê xelkê guhê wan dilivê. Zarokê taxa me dimeşin bela ji wan diweşîne. Wey kurê min te çi nav ji me re nehişt. Ew dawiya dawî em ê bikin yek do sê. Yek do sê çelqa fisê. Ez jî şibiyam we. He wele. Ma dayê em zarok re nav digerin ya em li şîfreya telefonê digerin? Wey te şîfra telefona min ji ku dizanî? Ê ji ber ku ya min jî wisa ye dayê. Ya te jî wisa ye? Erê. Ma ez kurê diya xwe me. Kurê min, ji deh zaroka zêdetir çênekin ji ber ku heta sê nava ez û diya te em karin bihijmêrin. Herê herê mala min ê me yek Evdilan dî îca dora daha razê razê razê. Rabe em here şeva te bibêjî zarokê xelkê zarokê xelk eynî pîçî ew pîçtî. Hecî ew go go bila navê Remezan Remezan kê ye? Remezan ez im. Navê te ne Hecî ye? Rem Hecî Remezan e.